Dewlet netew dewlet e, unîter e. Demeke ava bû çiqa yek yekî esas girt. Yek milet, yek dewlet, yek ol gotin, yek mezheb gotin. Dewlet li ser vî esasî çêkirin. Demeke te yek got vê demê tu pir zimanî, pir çandî, ez bêjim pir etnîsteyî tu berçav dikî. Vê demê ji berçavê xwe direvînî, ê çi dibî nav yekê de tu dixwazî vî dewlemendî bihelînî. Ji xwe tu dizanî armanca Tahîr Elçî jî ew bû dîroka Kurdan, çanda Kurdan, hebûna Kurdan li vir parast. Ji bo wî ne jî yanî da mîna do li ber çavê me ye demeke hat kuştin jî wê demê jî li vir ji xwe daxuyanî jî dan çapemeniyê. Ji bo him wê demê ez bêjim hinek nexweşî jî hebû navberê civakê. Ew şer û pevçûn neqewime. Yani şer û pevçûn biras yani xilas bibe, azadî bibe, bê demokrasî bê ji bo wî ne jî disan li vira Bira bacarekî qedîm e, wî xwest ku va bacarê qedîm zererê nebînî, yanî ji bo ku çandê hunerê Kurdan, dîrokê Kurdan biparêzî. Daxuyaniyê de çapemeniyê çi kirin? Demê wî demê ku daxuyaniyê de çapemeniyê lê xistin kuştin, qetil kirin. Ê îro jî disan ê ku qetil kirine ew af kirin, gotin ku sûcê wan tune. Ê sûc tune tu dewlet î. Tu xwedî qanûn î. Qanûn jî hêzê leşkerî jî hêzê polês jî ê adliye jî dest te de ye. A qesa li ber çavê kameran de cînayetek çêdibe. Mirovek tê kuştin ku va mirova ez bêjim parêzger e, hiqûqnas e, ji bo mafê mirovan, ji bo mafê xeza, ji bo mafê ez bêjim yanî her tiştî kesayetiyê xwe li ber çavê ber çavan e. Heta ku tu kujerê vîna dernexînî ortê Baweriyê vî mileta, baweriyê gelê Amedê serî de çawa bi te bibe?